Demê eke anehiya Xwedê bêgirêdayî rewşa evrûkeya siyasî ya Herêma Kurdistanê de, Herêma Kurdistanê ke çi qonax derbas dibin, ew hewlên vê va vê dîmayê têne dan bo lêk nêzîkirina hemî hêz û layenên siyasî çi hewlekin, erê eve dem borandine yan jî eve dê sergirin, lêk nêzîkbûna êke û bizava goran dê çi rewşa evrûke gorîtin. Em dê va siyara hemîya digel mamostayê berêz giftûgo keyn, lê em dê çîne vê navbira kurd paşî dê vegerîne ve bo destpêkirin û temamkirina bernameyê. Digel me bin em digel we ne. Mizgînî. Mizgînî ji kompanya Amsterdam. Donîtirîn mobaylê net bazarê de. Ji corê Amsterdam S one, Amsterdam S two. Her hawlatiyekê mobaylekê yan ekseswaratekê bikirî ji kompanya Amsterdam dê navê wî çitet pişikkêşanê de. Diyariya pişikkêşanê trombêleka Kia Carens e ya xêzanî. Vê delîvê ji destê xwe nekin. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînas peywendiyê bi van jûmaran bikin. Mizgînî. Mizgînî ji kompanya Amsterdam. Donîtirîn mobaylkirine di bazarê de. Ji corê Amsterdam S one, Amsterdam S two. Her hawlatiyekê mobaylekê yan ekseswaratekê bikirî ji kompanya Amsterdam dê navê wî çitet pişikkêşanê de. Diyariya pişikkêşanê trombêleka Kia Carens e ya xêzanî. Vê delîvê ji destê xwe nekin. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînasat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Belê mamosta tu gelek xêr hatî ser sera serçava ev rû bû êvara badînan. Mamosta heker emil vê carê dest bikin bêjîn ew hewlên vê dîmayê têne danan têne dan bû lêk nêzîkirina hemî hêz û layenên siyasî yên Herêma Kurdistanê çi hewlek in? Tu dibînî ev e tenê dem boran e yan jî dengê şari'î diyar bû bilind bû yanî welê hat ku hemî hêz û layen jêk dûr lewma ev hewla hatine danan ku xelkek Pîçek bê te girêdan, mîn te hêviyek ka dê çi çêbî, çi çênabît lê rewş dê her wekî xwe mîn yan dê bi va hewla tiştekî gorankariyek hebît. Gelek spas carê rewşa siyasî Herêma Kurdistanê taybet jî va du salê du mayekî ye welê hatî her demê mirov behsî Herêma Kurdistanê biket debî tişt mixabiniyekê dest pê biket. Lewa jî mixabin Herêma Kurdistanê li demekê de ku çavên derdorê dost û nehezêt yêt herêmê yêt Herêma Kurdistanê çavê li Kurdistanê bîne ke roj bi rojê pêngavêt wê pêngavêt rûgeş bîn, pêngavêt wê berev zêdetir pêgihandina xizmetê, zêdetir avadankirinê bîn. Lê mixabin me du sal tê perandin, nêzîkê salekê jî ye ji kar êxistina Mînberê herî êkaneyê yê şerîyet pêdana ya Herêma Kurdistanê ku ew jî Perlemanê Kurdistanê ye. Lewan jî eger em behsê li kirina bikeyn debît em hinekî bi zifrîne ve egerên van kêşan û egerên serhildana van qeyna çi bîne û ew ji layan bîne ku bîne eger ku ev rûke Herêma Kurdistanê tu li helkujiyekî tu sehkeyê Debîtin tu yekem car hîrik sehkey ku komeka kêşa pê ve girêdayîne. Pirsên yên çareserkirinê jî mixabin yê dibîne girêkên gelek aloz. Bi hindê jî me zêdetir sakê jî tê piran. Li destpêka ku aloz pêktina ya prosa siyasî di Herêma Kurdistanê de heta niha jî dibe xwedên roj bi rojê ew pêngavê tenê heta niha jî negehiştîne asûyeka geşbîn, negehiştîne yanê nebîne ew pêngav ku Herêma Kurdistanê gehîte gehînte rexê diyê avê bi silametî. Zor baş. Lewa jî ev pêngavê vê havetê jî reray wêrê ku me dît li par jî civînên pênçqolê hatine girêdan. Çar hêzên yên serekî di Herêma Kurdistanê de ji dervey hevalên Partî Demokratî Kurdistan projeyek ji bo çareserkirina sîwana ku hemî kêşe di Herêma Kurdistanê ket bin wî sîwanê ve xwe digirin ew jî yasaya serokatiya herêmî bûye yan jî bi diyarîkirî pirsa kursiya serokatiya herêmî bûye. Mixabin ew bûye ku bûye alozî bûye kêşe ku her çarlayî êk helwîst bîne êk proje bîne lê mixabinî ve jî hevalên Partî Demokrat Kurdistan bîne asteng ku ew pirsa henê neyê ta çareserî. Niha jî koy hemî qeyran û kêşe û giriftê dî dê zivrin bû êk serçawe ew jî serçawê giriftên yêt ku serokatiya herêmê ve hatine dirustkirin be. Lawan jî hemî ew pêngan rûnehînê dît. Pêngavê di vê jî ev ê ku navê lê têneve proje yan jî navê lê tîneve destpêşxerî xwe bi xwe ne destpêşxerî ne bi rastî. Ji ber ku wekî gelek dibêjin ey boçî hêzên dî destpêşxerî ne. Axirî destpêşxeriya çi bikin yanî? Yanî xelk tê nagihem yanî ev xelke wextê dema van danûstandina diketin bo nimûne daxwaz kin goran destpêşxeriyekê. Du goran destpêşxeriya çi biket yanî? Serokê Parlemanê te yê firikirî be. Wezîrên te firikirî be. Yanî destpêşxeriya çi biket? Yan jî yeketî bo destpêşxeriyekê ne. Her çend e hewl û bizavin yeketî her li destpêkê çend ceka gerên yên danûstandinê dest kirin. Niha jî piştî yeketî û goran bûyne xwedanê xwe êk projeyê siyasî. Niha jî îl hêviyê ne dîsan reşnivîsekê bû dubare seradan pêne hemî aliyên siyasî. Ema ewa tu navî lê dibînî destpêşxerî bo çareserkirinê bi dîtina min hîç destpêşxeriyek pê nevêtin. Ew leyenê ku bîye ger ku prosa siyasî leng ji kar bikevît, rengvedana wê jî ya diyar bîtin ser hemî têkevê Herêma Kurdistanê ke mixabinî ve yanî eger rewş hosa berdewam bibîtin ez li dîr nabînim asawaret wê dê hiştet xerabtir bineve. Kewate ew leyenê siyasî bêyî destpêşxerî jî yanî eger eger spêdê Bêjin em peşêman bîn yan eger spêdê biryarê bidin ku serokê perlemanê dest bi kar bikin û wezîrên yên ew ê hatîne dîrê xistin zifrine ser kar û barê xwe û te çi destpêşxerî dî pê nevên yanî otomatîkî perlemanê dest bi kar bît otomatîkî hemî hêzên siyasî dê dîsan çine ser mêzin yên yên xwe xandinê û Çawa bi sanahî hemî berê we danane? Mal wesa bi sanahî tu bînî şê bi zivir ne bihêje. Girifta girifta me Herêma Kurdistanê de bi rastî ev eqilê yê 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 paşkeftî ye. Yanî xwe di hukimraniyê de jî hindek cara exlaqiyatê teyîn. Yanî her wextê mirovî dît di hevirkên siyasî de lê wextê di wî hevirkiyan siyasî de baca wê hevirkiyê bo milet exlaq hukimraniyê hingî Derê xastekê di xwê di hizbî dibin. Destberdarê hevrikê di hizbî dibin ku hîç exlaqiyet û hîç ramanek tê de nayî nebe. Hingî ew hêz û layenê ku milet mebest e, xelk mebest e, welat mebest e, pirsê di teweyî û niştîmanî mebest e, xemê tak takê di vê herê mebest e, bi dîtina min debîtin ew di wî serdemî de yan debît ne ji dervey exlaqiyatê siyasî, hingî siyasî bît e. Pêngavek bibîte îlhameka di wêrê tenazil bê hevirkiya xwe siyasiya bê raman biket. Tenazilê ji hevirkê di xwe yê di hizbî ket yê di bê raman biketin. Madem milet vê bacê te. A niha em ê digehiştine wî qonaxekê helbet milet vê bacê te teve. Niha tu tak di vê herêma Kurdistanê bila bila lehengîrê û yan jî endamê hizbekê jî bîtin. Lê tu wê pirsê jê bike tu ê ji vê hevirkî. Li hizba te jî Carê pêgehê ê heye. Ev dîtina min bersiveke eqlane eger ya bijî te nerazî ye. Ji ber ku. Ev rewşa ya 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 aloz, ev rewşa siyasî ya ya metirsîdar bandora xwe ya li takekî Herêma Kurdistanê kirî. Zêdebarî wêrê ku em ev rike yê di qonaxê ve çîne. Ew qonaxe hinê dîsa ji me dixwazît be ku hêzên siyasî yekdeng bibin, yekrêz bibin. Êdî baş e me sedsal tê perandin em ê dibêjîn roj navîn de dê dîsan ev welat e, ev rojhelata navîn, hêzin yên zêl hêzin dinyayê yê li ber me qestpêkirin û dîzaynkirineka van welatan de. Ê kewate eke xê de te xwe berhev nekiribî dê kengî xwe berhev keyî. Em li dumayîka hemî ama dumayîkê bo wê re çinku şerê grûpên terorîstiyan DAIŞ'î berhev dumayî bet. Ê kewate em hemî jî zanin yanî dumayîk pêyîna DAIŞ taybet jî it Iraqê de û taybet tir jî de it Mûsilê de em ê dibînin pêş hemî In vê dinyayê rengê Iraqê projeyê xwe yê taybet hebîtin, bi taybet ji bo piştî DAIŞ û bi taybet ji bo bajêrê Mûsilê. Renge Siniyan jî ji Mûsil renge senga xwe ya herî mezin hebîn wekû pêkhateyê Sinî, renge wan jî xanûna xwe hebî. Zêdebarî wêrê Tirkiya jî stratejîya da xwe. Hêzên hevpeyman jî xanûna xwe heye. Iraqê êkparçeyî vehêlin yan ji Iraqê dene sê herêm û li gel navendekî ku ew navende henê serkêşiya wan her sê navdike. Mixabin Hêza wehî pêkhat êkane yê ku bê plan e, bê stratîj e, Kurd in. Bo Kurd in, çunku Kurd mala wan pir belave ne. Çunku Kurd ê ku dinaxînin. Çunku Kurd bê stratîj, stratîj tê de tê de danin xwe debît. Eger civata wezîran not roja carekê nerînde xarê ke renge wezîrin hindek layenê dîşikê tê de heyî. Eger serokatiya herêmê nema bîtin û ya ji karketî bît û ya helawîstî bîtin û hêza dîfakto kesek bê ji serkêşiya vî welatî dikeve. Eger Parlemana Kurdistanê nêzîkî salek ye te kilîlê tu hat mina sarbanê û kes te de dewamê naketin. Ey kewate rastehêlê di wê stratîjiya ku hemî kurdek li çaverê ne li piştî DAIŞ bête dariştin kî ye dariştin? Zor car. Yanî evê tenê bi dina min eger Rewş a siyasî ya herêmê wekî nike biçîtin, derbas bibîtin, bi dîtina min hemî ew destkeftê di eve 25 sal e jî Herêma Kurdistanê li sayî xebata temenê dewleta Iraqê bi dest xwe ve îna. Bi sayî xebata şehîdên yê ku li temenê şoreşên Kurd de canê xwe kiriye qurban, bi dîtina min metirsî ew ê tenê ji dest biçine. Belê mamosta em dê vê peywendiyê wergirîn vegerine ve temamiya bernameyê. Evîn Xan êvar baş. Êvara baş çawanî bira baş. Ser çavê zor zor supas. Dengê Evînê. Xêra xwe ra mêvanê te eşkiyan. Zor zor supas fermo Evîn Xan. Xwedê rastî sebaret babete rewşa herêma Kurdistanê. Belê. Hîva hîwadarim li hemû lanê siyasî. Xwîna şehîda rûbareka xwînê fêro nede. Belê. Her salê destpêka şaşê heta sala 2016. Me zor xwîna rêtî, me zor nexweşî û derbederiya dîtî. Hemû take kurdek li her ciyekî dîtin. Ne bes bên vê hîzbê şoreşa kirî, vê binemala kirî. Hemû kesekî nexweşî û derbederiya dît. Ya diyar e ya berçavîş e, kê kiriye nekirîş e. Diya hemû tiştî hemû kesek dizanîtin. Li şeş saliyê heta 90 saliyê xelk fikir ke. Bes ez dibînim daxwazî min e li hemû lanê siyasî heye. Bes e gema xwîn û şehîda bike. Besa qaramaniya pêşmergeyê kêm bikin pêş çavê dewleta, pêş çavê dijminê xwe taybetî Êraq bî, Îran bî, Tirkiya bî hemû dijminê Kurdan e birayê min. Bes em bi Kurd yek nîne, Kurd yek nîne wellahî nîne. Baş e şerm e eyb e bo me, me hemû biraytiyê kî. Taze bo nimûne çar bira di malekê de bin, her çar bira yek nebin ew mal tê ew Îran bûyî dîtin. Bes e bira di rexê Îranê bî, bi rexê Tirka bî, bira di rexê Êraqê bî. Zor kirêt e bo me. Ji destê xwe bêxine nav destê derew Ladînê biçe la dilê Hêviya me jî ew e Evîn Xan Hefet. Hêviya me gel hêviya cenabê te ye û hêvî dikîn em Kurd Ekîd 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 wekî mamosta jî gotiye Kurda hemiya xwîn Zor zor supas bû te Evîn Xan bû peywendiya te. Me peywendiyek heye? Belê. Mamosta bû çûnên Evîn Xanê jî her wekî yên cenabê te bîn ku ev rûke bêtin hizir di xwîna şehîda de kirin wekî ku te jî dîmayê amaje pê kirî heger hizir tê de neyête kirin ev hinde qurbaniyê di me dayîn bîtin di wextekî gelekî kêm de em bêjin biçin û nemînin. Mamosta li vê dawiyê bîtin tanbarkirina serkirdeyên kurdî jî tê de hebû yanî ev la evî tawanbar ket û yê dî yê dî tawanbar ket û. Heta kêşa hindê ku dawakarê giştî jî çend ciheka de hate ser xet yanî hate ser xet wekî ku filanî tawanbar ket yan bêvanî tebrîe biketin. Lê dîmayê her def êk rûniştine û her lêk tê gehiştine. Baş e em çi dibêjîne xelkî? Madem ez ev rûkete tawanbar dikim û tu min tawanbar kî sibayê ez û tu li def êk rûnine. Em çi dibêjîne vî xelkî? Xwe carê li destpêkê dengê me jî gel dengê Evîn Xan e. Yanî rastî gelek ciwan îna. Em hemî jî yanî li her saziyekê wextê dirîne xwarê xema me hemî xema vî miletî ye. Çunku em jî êkîn takekîn pêkhateyên ki ji vî miletî. Yanî ew êş û ew derd û kelem û nexweşiyê di ev rûke takekî Herêma Kurdistanê hawelatiyeke li taxê berûşkê borînê dim dîtina min her ew xem e ya ku li taxekê li her bajarekî Kurdistanê jî de tê perînin. Mixabin dengê me jî li gel wî dengî ye. Hêvîdarîn ku Hêzên sî serkirdin yên ku xwe bi ser kir dizanin. Ke bi dîtina min ew henî jî temamijeka ketiye li ser. Wekî destpêkê min gotiye eger serkirdatî fi'lan serkirdê vî welatî zanîtin, debî di exlaqiyatê siyasî jî de baz li ser nededeve. Dibîn tu li vêrê bi rastî min jî her vê ez pê bijim. Yanî eva niha tête kirin ta jî li vê dumayekê de îttîham kirina êkûdû yan jî guman êxistin li ser êkûdû û ji destdana mitmanê û baweriyê di navbera êkûdû de. Wanê helbet ya geştiye radeyekê ku masiya destdana aştiya komelatî jî jî diyar dibîtin. Yanî aştiya civakî hêdî hêdî ya dikevî tirsiyê de. Ji ber ku eger tu çav çavdêriyekê bikê taybet jî Li sosyal medya de yan tor civakî de zorbeya wan kesên ku kesên roşenbîr in, mamosteyên zankoyê ne, kesên berçav in, doktor in. Bi xwedê ew ê tenê bi xwe bo jî dikene li ser heman wê rêşka hevrikiya siyasî bo azirandina dijî Êkûdû. Êkûdû raber bû. Nivîsîna hindek babeta li ser dîwarê dixwe ku ew ê tenê hemî Vêhneka ya xirab jê têtin, hereşekirin li ser êk û du, neşîrînkirina kesatiya bê wextekê de ew kesatiyê tenê, ew texa henê, ew texa em bijinê, texa ya roşenbîr e, texa ya navend e, texa ya xarê ye, ew ê tenê xemê wa xemê di giştî bûn yê di xelkî bûn. Lê niha di berê xwe de ji ber ku hêzên siyasî mixabin hevirkê wa gehişte astekî metirsîdar. Ew ê tenê sosyala henê jî ya bîye beşek Ji wê propagandê li dijî êkûdû kewa henê bi dîtina min her wextekê me aştiya komalatî ji dest da debî tu çaverê sînaryoyê di gelekê dixiribî me dît li vê dumayekê jî min nevêt ez nava bînim bi heta şivana endamê parlemanê hebûn û li vê duhokê bûn û me li Zaxo doktor hebûn ku bêne li ser xetê yanî gefa hindeka bikin nav zirandina bikin. Axiftinên gelekên kirêt heqîqet hatine dîtin û guhê bûn. Gelekê mezin. Ya duwên jî de li vê nimakê taybet jî yanî me dît yanî wextê dadgeh û dawekarê giştî bû beşekê ji hevrikiya siyasî tu dê vetirê dê te bawerî bi çi hebî tenê. Ger dadgeh bû beşekê ji ecindeheka siyasî dawekarê giştî ke renge ji aliyê dadweriyê ve mezin bilindtirîn desthilat bîtin eger ew beşek bû beşekê ji wê hevrikiyê de kewate bi dîtina min wê vetirê hewlekê sade jî Di nav bazarê de hest bi aramiyê naketeve. Ji ber ku eger hêzeka siyasî yan ew li dijî berjewendî di hêzeka siyasî bide rengê ew dadgeh şêtin fêleka ya yasayî şêtin aloziya bi çêke. Bi hindê jî me dî dawakarê giştî hem îttîhamkirin û tawanbarkirina kekê yanî siyasetmedar di Herêma Kurdistanê de bo nimûne kesatiyekê wekî Berêz Newşîrwanî ke niha de Her heman ew hêz, heman her heman ew hizb nihe yê şanda pêk tînîtin. Li bilindtirîn ast yê çend seredanê bo dikin ku bişên pêk ve birîn ê kewate te dihî Tawanbar kirî. Tawanbar kir. Te dihî biryara li darvekirina vî derê xist. Te dihî ew ê henê bi kesekî li tîrorist li qelem da. Ê kewate bi çi mentiq tu ev rike çî seredanê li gel key û û bizavê dikey civîna li gel key û û pêk ve birîn nexwarê. Ew ê tenê hemiya dîtina min yanî amajeyê di gelekî di metirsîdar in ku ev rike careke dî tu bi neçarî pêk ve birînê xwarê. Me hindê jî îttîhamkirina ê ku. Hatine ser xeta ya ya dawekarê giştî. Ew ca dawekarê giştî li Hewlêrê hindek kesatiya li Silêmaniyê îttîham biketin. Dawekarê giştî li Êmaniyê hindek kesê li Hewlêrê îttîham biketin. Yanî mixabin ew ê tenê hemiya bizavet yê nerînî ne, bizavet yê metirsîdar in. Ew ê tenê nabine nabine asoyek ku tu bişêt ê di vî dergehî de biçiye biçî bijî em ê danûstandinek. Zor ji wekî destpêkê me gotî Ji xwe em hemî zanîn girift çawa çêbîn. Pêwîstî bi çi destpêşxeriya nake bi rastî. Yanî kesê êkê eger nehe spêdê biryarekê bide dîtina min parlaman dê asayî bîte ve û hikûmet jî dê asayî bîte. Divê peywendiyê ji wergin mamoste. Kak Saet êvar baş. Kak Saet fermû. Elo selam aleykum. Elo kak Saet. Elo selam aleykum. Selam ser çav fermû bira. Birayê ezîz wekî pêşmergeyekî xwebexiş silavê doktorê kem xêratina wî kem. Zor zor supas. Bo hikûmeta Herêma Kurdistan rastî çi yasa û çi edalet dest hikûmetê nîne yekem tişt bû jî yanî ez wekî pêşmergeyekî xwebexiş ve sê du du sal in birîndar im pêwîstiya min bi 1200 dolar 300 dolar e bo neştergeriya min li parêzgeha Duhok doktor Salah Yanî heta noke hikûmet şiyar nû nede û wekî cenabê Hacî Enwer Mehmûd jî Cebar Yawer jî ez serdana wan kiriye û min kîtab bo wan pirê kiriye û yanî her diçin Dengê kak Seedî gelek ewê diyê dîtin. Belê. Seed gehişt bo çona te. Ekîd me jî her gindê ku harîkarî bo pêşmerga bêne kirin taybet yên xwebexiş. Bes babetê me evroke babetekê siyasî ye dûrî wê çendê ye. Mamosta, me dît girjî û alozî di navbeyna Rûsya û Tirkiya de berî ez bawerê me heşt heyvek bûn, gehiştine em bêjîn bilindtirîn ast yanî welê hat xelkekê cadê hizir kir ku ev her du welate dê şerekê di gelê ku dikin ji birî ew şerê ragihandinê yê wa kirî lê Erdogan bi seredanekê û bi lêborîneka biçîk çû def em bêjîn Çû Rûsya û layê Potîn ve hate pêşwazîkirin. Tiştekî zor tebîî çêbû bîtin peywendî gelek berê jî mezintir lê hatin. Her Kak Mesûd Barzanî seredaneka Kak Newşêrwan Mistefa kiriba yan wî seredaneka vêrê kiriba em bêjîn lêborîn ji hev du xwazba tu bêjî rewş pêdivî eva vê gavê bû û bi zîtirîn wext jî çareser nedibû hind hind kêşa me ya mezin e Ku em neşên wekû va her du serkirdeyên nimûneyî yên Evrûke ku xelkek dibêjtin eve nimûnên serkirdan e yanî gelek la dibêjin Erdogan ji nimûnên serkirdan e Rûsya dibêjin nimûnê serkirde yanî kêşa me şiya wa mezintir e em ji wa zana û têgihiştîtir û û mesleheta welatê xwe em jî wekî wana nizanîn çi e gerek e. Xwe kilîla çareserkirinê ji wêrê dest pê dike. Yanî yan jî hemî ew bi zavê nihe jî têne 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 kirin yan jî hatin û çûnê têne kirin. Eger tenê bo dem kuştinê nebîtin û bo tenê bo hindek ejendaya diyê diyarkirî nebîtin. Eger armanc tenê ew bîtin ku prosa siyasî di Herêma Kurdistanê li astê vê qonaxê de bikevîte ser xetê ve. Taybet jî ev qonaxe qonaxeka geleka metirsîdar e. Eger Armanc ew e ku wê aştiyê berqirar bike, tu wê azayîkirina rewşa Herêma Kurdistanê berqirar bike, pêwîstî bi çi ve hatin û çûna neketin. Berovajî, bi dîtina min eger cenabê Kak Mesûd Barzanî eger bivêtin bibîte serkêşê vî welatî, serkêşê vî miletî, bişêtin rêberatiya xelkî jî biket bo qonaxeke dîtir de, bi dîtina min pêwîstî bi çi Fuad Hisêna naketin. Cenabî biçî seredana biketin û du seredana biketin bijîtin cara êkê de her çi nebû ez hatim guhdariya bikim. Yanî bi rastî ev ê pêkenok e bi rastî. Di seredana duwê jî de we çi divêtin? Yanî tênagehim yanî çawa siyasetmedarekê di vê qonaxa hinde metirsîdar de biçî dibêjitin ya ji min xwastî ka we çi divêtin? Yanî ev e tenê dem kuştin e û hîçekî tir na yan jî ew ew babetê tatine behskirin carekê Seroka Perlemanê radestî hêzên biçûk bikin. Ca xwe hêzên mezin serkêşiya perlemanî bû, perleman hate Pekxistin û hûlê hate. Ke tu de piyê kêm kir dê çi çaverê te kirin? Hêzên yên dî ger rêz û hurmetê me bo xebatê yê her hêzeka siyasî lê rewşa siyasî herêmê wî vê dixwazî teve. Yanî yan jî carekê alûgorkirina wan postê tenê û zêdekirina postekê dî. Lê eger navê Barzanî fi'len. Eger agehî ed xem û xiyalê vî miletî de hebîtin, dîna min her spêdê eger biçî seredaneka berz Newşîrwanî biketin, bi xwe bi xwe dê mezin bikeve. Mamosta min Xwe bêtin. xwe hemî ew rewşa ya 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 helawîst jî ewa peywendîdar aye berêz ew berêz serokê herême yan ne serokê herême, dîtina min jî dête çareserkirin, dête îklakirin be. Torê Çendî jî latî de. Eger yan ew yan yan kesayetiyê te yanî cêgirê serokê partiyê heye, berêz Irfan Barzanî serokê hikûmetê ye. Bo ew naçîtin. Bo kes bo sekreterê mekteba siyasî naçîtin seredanekê bike. Ji bo were te nimûne kîna fêlen ew ew serkirdêt ku helqulayî gelê xwe ne, miletê xwe ne, yanî ji cergê miletê xwe ji dayik bîne û xema we xema miletê ye, hizr wa hizrê pêşkeftina miletê ye, xema we xema sibehiya vî miletê ye. Ê xwe debît. Ew destpêşxerî. Destpêşxerî jî çi ye? Hîç destpêşxeriyek nabî. Ê bi dîtina min wekî gelek car em bêjin yanî nimûna cenabê Mam Celal gelek meztir e ji nimûna yanî ya ya Botînî û ya Erdoganî ji ber ku wê tenê du dewlet in. Yanî bo nimûne yanî ya Mam Celal reng e ji hemî nimûneyeka zîndîtir bi çû ji ber ku em wî zemî de taze taze şerek aram bûbû ku em ber aştî ve çûn lê Mam Celal hat dana Ekîd. Pîrmam kir, mesîfî kir û kêşe jî bi kotayî hat. Yan jî wekî te kerem kirî yanî seredana ya Erdoganî ku ev dîsan nêzîkî salekê ev kêşa piştî êxistina balafireka ya ya Rûsî lê me dît çû seredana Botîn kir û gel medya sosyalê jî komêntet û wênet yê gelek neşîrîn jî serî nabûne xwarê lê Berjewendiyê wî wekû welat, wekû Tirkiye, wekû milet, rengê tu wêr de ji fêleka sê heye. Çû daxwaza lêborînê jî bi rûsî, bi zimanê rûsî ji bo tînî kir ku êxistina wê firokî û em berdewam bin jî û hatî. Yanî ew heta yanî daxwaz lêborînkirina wê yan jî asayîkirina rewşê gel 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 Îsraîl ke dîsan ew ji babetekê gelekî qurs bû. Belê dîsan Tirkiye daxwaza lêborînê jî kir. Em dê va peywendiyê wergin ku dîmahîk peywendî ne. Kak Sabir êvar baş. Êvarî baş çawa jî bira. Ser çavên min bira fermo. Xêrat ban Seyda Elî Seng. Zor zor supas bira fermo. Wala sek pêşmergeyek me pişt cihê bername ev kem. Kerem ke ser çavên min. Ser çav gelek sax bin. Supasiya bername te kem. Jî bernameyeke pişt la em gelek tava bernameyê te. Mem kak Sabir ginê te sax bît inşallah. Memnun bira. Wallahi xwezî em ev mesele tu bê gudikê van. Xwezî ew pêşkewt ya Goranê ketê Malîkî kê bû li Silêmanî ew serok Barzanî kê bû belkî gelek jî lê hesê van. An Barzanî her wexta pêşwazî Nexşêwan û Hêroxanê kê bû li Hevlê belkî jî hesê van. Yanî em hemî zanî Saddamê cê Malîkî ku serê Kurdayî nayê ev du sal e meaşê wan birî û çi çi bi serê me Kurdayî ne Malîkî çûn pêşwazî lê kir nêzîkî sih nefera. Tu şahidî ku Mesûd Barzanî çûye Silêmaniyê û pêşwazî nehatiye kirin kak Sabir? Wellahî ne wela ew pêş ew pêşwazî neke ew li gorî kete kirin. Tu şahidî? 20 narêzin ku ku qûtê xelkê xelkî biriye feqîrja ne xwî besê partî bûn ne feqîrja hemî hîzb in. Silêmaniyê bît Herokê bît. Rast. Rêz bûn û çi tiştê baş ek tiştekê xêrê malîk nebû hûnê li Silêmaniyê. Eke bila bi Hevlêrê paytext Kurdistan Hevlêr e. Belê. Bes serkirdeyê mezin ên birayên partî Gotî her demê bête Hewlêrê jî dê pêşwazî lê hête kirin. Kak Sal, tu nabînî ev tişte hate mezin kirin ji layê yê twekî min û yê twekî te ve? Manê nayetin. Manê got dêm bes nayetin. Manê neşet wextî neşet kiryar e. Zor zor spas bo te kak Sal. Bes ne baş. Zor zor spas bo te kak Sabir. Kak Azad êvar baş. Êvarê baş kak Bilbil. Serçavên min zor zor supas. Xêratna Elî Bere jî dikem. Zor zor supas bo te kak Azad. Bo babetê îro. Memnûnê te me bira. Zor spas. Kak kak Bilbil min vê sê aliya ve vî pirsê girê bide. Belê. Ser astê navxweyî yanî bi dax ve gelemberê xwe bideynê heyama van çar salan de pirsa hilbijartinê û piştî teşkîla hikûmetê. Gelemberê xwe bideynê pirsa pêkana hikûmetê me çawa dît du alî rêkeftin û bele gelek bi dax ve jî yeketî jî meselen hate rexekî danan. Bila muhîm ew e wekî kak Elî amaje pê kir muesese bêne aktîfkirin û belkî mudahiya jî Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê bit. Bes li vê rêza vê pirsê bi vê tiştekî behs bikim. Bi dax ve hinda partên siyasî yanî negihiştine merhelekî ku dibijinê tewîya siyasî Li miqabil hestkirin bi hestê neteweyî li hember ax û welat û hevwelatiyan de. Daîmen di sehkênê heşt noto êkê were 2003 du hedeset muhîm rû dan noto ê noto êkê ku xetê 36 hate danan 2003 ku Saddam hate refandin hate herifandin eger amilê duwelî ne Kurd nedigihişte vî li ser ji ber hindê mebesta min vêrê da çi ye partên siyasî bi dax ve neşiyayne bi xwe bi xwe karekterekê girîng bin bo bidînana mafan tenê berê xwe dayne derve heta vê pirsê jî bo asayîkirina vê rewşê bila mayên derve welatên zêde heta bigehta razê netewê negir. Xalê duê ew e kak Bilbil em ji bîr nekin li Iraqê de eger kî kak Elî amaje pê kir muesesatê bêjin yasayî li Kurdistanê hatine pekxistin eger em ji bîr jî nekin va Kurdistan pişkeke ji hikûmeta îtîhadî ka ka partiyên siyasî li Bexda ev rû pirtirîn bûyer li hikûmeta îtîhadî û parlemana Iraqê rû dide bi dax ve her bi nexweşketina Mam Celal û hatina hinda karîzmeyên siyasî me dît Kurd çawa tûşî îflîc bûye siyasetay ne li Herêma Kurdistanê ne li Bexda jî ku em ji bîr nekin pişkekîn ji hikûmeta Iraqê li ser astê nêvdewletî jî sehkeyê xaletiyê ew e Kurd êk xitabayê girtî ne wan welatên zilhêz heta vê gavê tê negehîştîne wekî çawa dibêjin têgehîştina sualên nîva bersivê ka Kurd çi dixwaz federalî nehatiye cêbicêkirin were here konfederaliyê konfederalî nehête cê bes bi dax ve welat zilhêz dîrokekî hene li siyasetê dên godariya cadeyken dên godariya siyasî ku mesuliyet ve berê xwe didenê li beramber mesuliyet bi hestkirin bi mesuliyetê beramber hestekê netewî li hember welatê te zor spas. Memnûnê te me zor zor spas bû te. Mamoste kak Sabir et bêjî te ew et bînît ku ew hêz û layenên evrûke pêşwazî li Nûrî li Malikî kirî xeletiya herî mezin ew bû boşî pêşwazî li Mesûd Barzanî nehat çareserî kêşa bîtin. Ez nizanim li kîrê bû guhdariya kîrê kiriye ku carekê pêşwazî li berêz Mesûd Barzanî nehatiye kirin yan kêmatiyek derheqê cenabê wî de bîte kirine li Silêmaniyê. Tu dibînî ku evrûke layenê Silêmaniyê em bêjîn her layenekî dibît her hêzek bîtin. Tu berekê têxte navbeyna Kurdekê û em bêjîn biyaniyekê. Em dê vê bersivê li cenabê te wergirîn bibûre lê piştî vê navbirê. Gel me bin bîneran piştî navbirê em digel weyne. Mizgînî. Mizgînî ji kompanya Amsterdam. Donîtirîn mobaylkirine di bazarê de. Ji corê Amsterdam S1, Amsterdam S2. Her hawlatiyekê mobaylekê yan ekseswaratekê bikirî ji kompanya Amsterdam dê navê wî çitet pişikkêşanê. Diyariya pişikkêşanê trombêleka Kia Carens e ya xêzanî. Verî vê ji destê xwe neken. Bo reklamkirinê lê kanalê Bînansat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegerana ve bû timamiyê. Belê mamosta. Carê ez piştrast me yanî kak Sabir wekû pêşmergehek wekû dilsozek eger ya derûnê xwe da bênît ez bawer nakim wisa darejîtin. Lê ev e ber derencamê çi ye? Taybet jî babetê hatina Malikî û mezinkirina wê em hê zanîn. Hêzeka heyt Kurdistanê de bes vêt xelkî mijûl biket. Hêzeka heyt Kurdistanê de taybet jî diyarî kirî jî yanî Partî Demokratî Kurdistan ji bo wê rê ji ber ku binyat ra cewher da rastî jî endazyarê helqulandina qeyrana û kêşaya di Herêma Kurdistanê de. Ji bo wê rê tu raya giştî, xelkî, ilxay mijîl bikey, ew mijîlê henê jî wekî min destpêkê jî gotî mixabin asawaret wê têkçûna şêrazê peywendiyê civakî jê tête dirustkirin jî metirsiyeke ser aştiya komelatî. Bendê jî azirandina babetê wekî hatina Malikî şilayê hindek serkirde partî ve tenê karteke tavête nav xelkê de ji bo xelpê ve pête mijîlkirin. Eger ne Malikî xwe keşme Malikî nevêt. Eger wekû zat bîtin derdorê Herêma Kurdistanê hemî neyarê me ne. Îran bîtin, Iraq bîtin, Sûriya bîtin. Tirkiye bîtin. Ji ber ku welatê me parçe kirî. Yanî eke tu vê cewherê na dilê xwe de bêjî ew ê tenê neyarê me ne. Lê em ê di Herêma Kurdistanê de 25 sal em ê siyasetê dikeyn. Kîna bî sibayî careke dî malê kîna bîde serê ku hikûmetê be. Çi bikin yanî hingî? Em jî silê. Berî nû ke jî em herî çûyîne Bexda me seredana wî ya kirîş de cenabê serokê hikûmetê be. Min vê destê bêjim. Yanî hatina Malikî carê ewilî Malikî nike jî serkêşê dewleta qanûneke mezintirîn qebara siyasî ya herêma Iraqê de. Mîdarê giştî Hizba De'wayê ke Hizba De'we dîsa mezintirîn hêza siyasî ya Iraqê de. Ya duem jî de mixabin hêdî hêdî herêma Kurdistanê xwe parve diketin û ev e gelek metirsî ye. Me çi cara me kêşeka mezhebî nebîye wekû Kurd. Me çi cara kêşeka dînî nebîye. Belkû kêşa me kêşa cografîye, kêşa qewmî bîye. Mixabin nihe mirov hest pê diketin, hizreka gilale dibîtin ku Kurdan jî parve bikin. Ev e palpiştiyê Sinîyan e, ev e palpiştiyê Şîan e. Ne ev e geleka metirsîdar e. Bi hindê jî eger wisa bête lêkdan ku Şîe et mêjûa şoreşê de Şîe gelek nêzîkî me bûn. Ya duê Kêşa me ya cografiyê li gel Sinîya ye, me li gel Şîa de nîne. Ey ke wate boçî em dê xelkî keyne neyar li gel xwe de be. Ev e eger mebest ew bîtin ku mûçê yan bûdce Herêma Kurdistanê ya rawestandî, em hemî ne elada lê dikeyn. Belam gereke mirov rastgo bît li gel miletê xwe. A girêka herî aloz li def min bi xwe bi xwe wextê serkirde vê direwa li miletê xwe biket. Wextê serkirde yê rastgo nebît li gel miletê xwe de. Baş e, eger me dana 70 sedê Malikî bû cih Herêma Kurdistanê û birî. Ey sîha sedê kê biriye? Ma ne herêma siyaseta seqet, siyaseta ma zulm pêkirina vî miletî ya ya ew bangê ta nekirin ku em dê aboriya ser serxwebûa aboyê ragehînîn. Ew hetanik hejî bi dizîkî ve milyon bermîla niftê biçît, hetanik hejî paşkewtê yan bi ew moçê ser ka moçexwêr li Kurdistanê tê kirin çarêkek e çarêkek. Hejartirîn texa vî civakî de yan jî dilsoztirîn texa nav vî civakî de xêzanê şehîd serbilind û xêzanê pêşmergehê dêrîn in. Kerem ke bûne çend heyva sê were moçe wergirtiye, pênc heyv derbas kirin. Wisa serxebûya aborî nîşanî xelkekî din. Heman dem jî digot yanî heker gaz giran bû em dê hokeyne hokeyne we'd û ewt hebûn. Tinê kartin tavêne nav xelkekî de û xelk pê ve mijîl bibîtin. Eger Malikî, Malikî ji birî peywendî û rebteka siyasî ke bi dîtina min partî bi xwe bi xwe nike daxwaz ket ku biçe gel di hizba de'wa bi rînde xwarê û bi dehan erda jî hatiye belawekirin ve. Duem car jî eger Malikî girifteka geleka mezin bîtin ne'let li Malikî bêne kirin. Belam tu biçî pêşewazî ey Meş'an Ciborî bikey. Ey ma ne Meş'an Ciborî bû yê ku 24 saeta bi herêm herêma Kurdistanê yarî pê dikirin. Ya ku carekî li gel DAIŞ, carekî li dijî DAIŞ, carekî li gel Iraqê, carekî li dijî Iraqê, carekî galtepêkirin bi serkirtin Kurda û carekî jî metih bi serkirtin Kurda. Ew kesê tenê kesên yên yên debî tu ewan metirsiyê jê bikey. Carê li berî heyamekê kesên yên yên ku nêzîkî DAIŞ li Hewlêrê de reklam û propagande bû da kirine. Ev ê tenê ez hêvî dikim takê di herêma me. Hawlatiyê di herêma me gelek gelek li ser xwe ji ber ku siyasetmedarên me bi rastî exlaqiyatê siyasî ji dest dayîn. Gehiştiye xalekê ku ev rike aştiya civakî û aştiya komelatî ji nav xelkekî de têk deneve û ev ê jî bi dîtina min bandorê xwe gelekê mezin e. Cenabê Barzanî eger serokê herêmî bi an ne serokê herêmî bi niha de remzekê Kurdistanê ye. Em hemî zanîn û kes jî înkarê lê nake deve. Belam ew remzê henê şêt bibît neşêt ne bila remzê hizbekî bîtin. Bila remzê miletekî bîtin. Dê çawa bîte remzê miletekî? Destê xwe bi serê hemî miletekî bîte. Ne hizbîkirinê xwe bibite di wê serokatiyê jî de. Di wê esasî jî pêşewazî li xelkekî biket, ser wê esasî jî protokola û girêbesta girê bidet, ser wê esasî jî seredana biket. Ev e ya hêzên diyên Kurdistanî pê dilgiran bin. Wekî gelek cara tê te gotin kesên gotiye mê bibîte serokê herêmê. Ê belam hevalên partî evê eqlane îstîqlal dikin yan jî evê wekû propagandeyek li dijî hêzên dî bi kar tînin ku hîç hêzekî cûret nake bêjin ev e serokê herêmê. Nexêr, ev e xirab e. Ev rû ev rûyê têgehiştinê xirab e. Wekî gelek nike tevirke kete di wêrê de bila celseka parlemanî bête kirin ne ne parlemanî de ji dervê parlemanî de. Hêzên niştimanî Neke bîr li wê dikene ve girêdana civîneka perlemanî ji dervê perlemanî ji derve herêmê parçekirina herêmê ye. Ê kewat ew hêzên hêzên tenê li gel danîne. Lewan jî bi dîtina min devîtin wekî wekî destpêkê jî yek du hevala jî gotî debî serkirdên Kurda bi xwe de biçine ve bi xwe de biçine ve. Mixabin tu bû berjewendiyê miletê xwe. Berjewendiyên miletê xwe debî tu çî dirûziniyê jî bikey. Debî tu çi xwastinê bikey. Lê mixabin serkirdên me yê di erşê mezinahî diyê de dijîn. Eger filan çû de filan kesî dê dinya xirab bît. Baba dinya xirab nabîtin. Belko bilekes eke tu ji erşê mezinahîya xwe bo miletê ew. Dê çi ye dîr û em bijîn laperên mêjûyê de. Mamosta ez alek hate bîra min ku cenabê te li destpêkê gotî kêşa vî miletî ya evrûke hey tenê em bêjîn postê serokatî Herêma Kurdistanê bû lewa kêşa geştendî. Lê evrûke hemî çûet kîrê re mamosta çûet hindê re dê çawa perleman kara bîte ve. Heger kêşe serokatiya herêmê bît başe perlemanî çi kêşa xwe heye? Yanî perlemanî serokekî hey bi dengên xelkiyê bû ese. Serokekî hey ku kak Azadî gotî du layenên siyasî lê kom bûn filan kes kire serok bêy reî wergirtina ê bi xwe wî wextî de êketî heret gel jî nebû ew filane bibîte serok yanî deng jî bûne hata dan. Mirov zanîtin û hemî jî tomar kiriye û dinya hemî zan heger kêşe serokatî bît perleman çawa hatê de eve ew kar te nîne. Ewa ku cenabê te gotî, vêt xelkek bê bête mijîl kirin. Zanî çawa, yanî te bîra min li axiftineka Kak Azadî îna, yanî wekî Kak Azadî gotî, di niha de 25 sal me tê peran, civakî nîv dewletî xir pişt palpiştê me ye. Lê tenê yê ku mala xwe wêran dikin, palpiştin bo pirsa xwe, bo doza xwe, mixabin serkirtê di Kurdan e. A di vê herêmê de bêyî bêyî demargîriyeka hizbî. Ji hemî jî digirîtin. Ji partî digirî, ji êketî digirî, ji goran digirî, yekgirtû, ji hemî hêzên Kurdistanê digirî. Ji ber ku wê tenê her êkî gorey senga xwe û kêmasiyê xwe yê heye. Ew ê tenê hêj nebîne ew serkirde ku bişin welatekî ava bikin. Nebîne ew serkirde ku tu şanaziyê pê bikey. Bi rastî jî ne cihê şanaziyê ne. Çunku eger şanaziyê ban, ev rûke rewşa Herêma Kurdistanê, miletê Kurd ne têxista teraziya hevirkê xwe yê siyasî de ve. Eger pirsa henê, min destpêkê jî got, Xwe sîwana nike hemî qeyran bin têne veşartin, pirsa serokatiyê heye. Ji karêxistina perlemanê jî dîsan derhavêjê dîsan ê pirsa serokatiyê herême. Ew hevirkê tenê hevirkê neeqilane ne. Eger ew ê tenê bi dîtname xema miletî dest dabîtin gelek gelek afsane heye. Niha fêlen ya çirê kirî carê pirsa serokatiyê herêmê ke sîwan hemî kêşaye, sîwane hemî pirsaye, sîwane hemî qene ya tê pêrê ve girêdan aye. Doktor Yusuf dê serokê perlemanê bît, em qebûl nakin serokê perlemanê bît. Ê baş e, kî çê dibêjin ku niha Doktor Yusufî ba çi bûye? Malê xelkê diziye, gode ez kursîkê nayê me xwarê, gode ez perlemanê pirekê venavem, gode li dijî xelkê rin me rawistim. Nexêr. Niha wêrê ya eve jî ya qeyranek em qebîl nakin. Em jî tenazê lê jê nakin. Û bi rastî jî rastiya jî yanî ez jî bim her cê girifta serokê perlemanê çi bûye? Girifta wî ew bû ku li şevê bêjin ku li wê şevê em bêjîn bi amadebûna hêz û layenên ji dervey welatî ku hazirî wê kombûnê bûyne gotiye filan rojê kombûna perlemanî tecîl ke encam nede ev pêdagirî bi axaftina xwe kiriye û kombûn encam da û bêjin eve kesek bûye ku ew kese kontrolê kak Newşîrwan Mistefa li van hatiye li van eve kêşe ye. Zanî yanî bûyer ne bûyereke geleka kevn e. Em hemî jî zanî heta demjimêr şeş rast e hemî hêzên civînê de bîne. Daxwaz jî kir ku ew kombûn bête paşêxistin bo êkşembê yan roja paştirê Lê dîsan xwe hemî di wê hedesê jî de hemî pê ageh in. Xwe serokê perlemanê jî gotî em dê rî nexwarê, bila celsa perlemanê de nîsab dirist nebît yan wê rê jî de pêşniyaz bête kirin. Ji layê lîsta partî ve pêşniyaz bête kirin ku komuna ya ev komune bête paşêxistin de deng jî bû zide. Belam xwe di wê rê de jî dîsan hevirkî em dê çawa şên wê em dê wûçê pêşniyazî kin. Em dê çawa yanî weke ene me kir me ew pêşniyaz kir yanî qiş dê herfî tin û wê vetirê hemî behr û çiya hemî dê têk helbin. Ev e ev serey derî kirine li gel pirsê welatekî, gel pirsê niştîmanekî, gel xemê miletekî naguncîtin. Hemî hêzên Kurdistanî nike daxwazkirî ne. Balam wextê em bêjîn daxwazkirî ne xwe debî dîsan tu zêdeaviya li ser rastî û nerastî neke heve. Yanî bû min gotî bin destpêkê gotî destpêşxerî bû çi ye? Kî destpêşxeriyê bike? Yanî bo nimûne kê kê destpêşxeriya çi biketin? Çi bibêjîtin? Axê hinde tey lojîk e lojîk. Yanî goran nike çi bibêjîtin? Bêjtê Doktor Yusuf namîne serokê perlemanî hema hewa çi bê dosta. Doktor Yosef serokê perlemanê nîye û serokê perlemanê bo yekî bîtin. Axirê kake hevrikên siyasî xwe evê tenê jî mafê xelkî ne. Mafê her hêzeka siyasî bi çi dixurît? Ma ne bi dengê xwe dixurît. Yê ev rike eger wê hêza siyasî çep û rast xet li ser stratejiyetê hêla xwe yê siyasî înane ve ê bû deng der dengê xwe bide. Zor baş e. Mamosta, pisyar li vêrî ew e, bi lêk nêzîkbûna ketî û bizava goran, dê rewşa siyasî ya Herêma Kurdistanê gorît û teman dem da. Di ayîndeyê de yan jî tu dibînî li vê gavê hawkêşa siyasî gorankarî pê ve hat nitin? Ji xwe her niha jî pê ve diyar e. Yanî bi rastî her niha jî rêkeftina ya siyasî ya kir her çend e sê çarêke di bendê tu wê tu wê rêkeftinê bo rêxistina nav mala kurdî ye. Belê. Yanî belam miqabin evê jî eger tu çavdêriyê bike dibe xwedê hêzeka rêkirî evê evê rêkeftinê xirekê ber girê de bi rêkxistina nav mala êketî û goran hevrikêt wan jî ser hindek desthilatê nexêr. Filan mafê her hêzeka Kurdistanî ye. Mafê her hêzekê ku bişin bibine xwe êk proje, bibine xwedanê xwe, êk ru'ya, bibine xwedanê xwe, ê stratejî hîç hêzekê rêgirî neşê rêgiriyê lê bike debe. Lê cewher de sê çarekê di vê rêkeftinê bo rêxistina nav mala Kurdî ye. Wele mixabin niha jî renge wisa lêk bide neve ku ev e mesela du îdarekirinê ye û dijî referandûmê ye û dijî dewletê ye. Carê xwe ew pirsê henê pirsa dewletê û referandûmê ê bi rastî jî eyb e wisa bête behskirin. Çunka ev e pirsa ya êkî û duanî ne. Pirsa hêzekê û ne hêzeke dînî ne. Pirsa hemî miletî ye. Pirsa hemî miletî çawa behs keyî? Di wisa de behskirin, dijberkirina ê ku du, hereşekirinin ser ê ku du, yan rêniştinê li gel ê ku du. Di çawa wekî gelek cihê te de gotin, axirê daxwaz kir pêk ve birî nexwe, kî birî nexwe kake? Axirê evê tenê debîtin eqlane teamil gel bête kirin. Bi endê jî wekî çawa li destpêkê jî rêkeftina yeketî û goran bo gorankariyet balansa hêzê. Xwe niha jî dîna hêzên Kurdistanî Du dil nabin yan du deng nabin li ser wê ku ev ê rewşa Herêma Kurdistanê gihandiye vê qonaxa metirsîdar ew e ku balansa hêzê li Kurdistanê hate guhartin taybet jî piştî Yeketî tûşî derzbûnekê bû, tûşî şeqbûnekê bû. Yanî ew henê ye ku Kurdistan gihandiye vê rê ve. Ma jî Herêma Kurdistanê wekî çawa yanî eqlê yekduxandinê, eqlê tewafiq, Balansî tewafiq e. Balansî eqlê tewafiq e. Ji ber ku eger nike yeketî û goran wekû yek hêz, wekû yek ru'ya siyasî, ji bo gora balansa siyasî ye. Belam balansa siyasî ne bi wê eqliyeta zevlekê wekî gelek hizrê de dike neve ku dîsan bikarînana hêzê ye, bikarînana nexêr. Belam balansa hêzê ev rûke jî eger perleman asayî bû teve Yeketî û Goran qebara ji hemiya mezintir in. Eger ev rike jî perlemankara bibîte ve û rêxweşkirin jî hebîtin bo hilbijartinê di bihê de ku mixabin heş nike jî hindek amajeyê tey ke dîsan hêzeke Kurdistanî nevêt hilbijartin 2017 bêne kirin ve. Bo nevêt bête kirin çunku balans tête guhan. Yanî evê eger mirov wekû wijdan, Wekû takekê di xema vî welatî de, mixabin takekê wekî me hawelatiyek wekî Kak Sabir esir bî, daxbar bîtin ku efserê wî wisa monê li gel kir. Wekî min ageh jî mixabin, mixabin endamê serkirdatiyê jî di hizbekê teyn, rojane vê Duhokê, rojane li Şêxan, rojane li peymangeha, rojane hemî zimanê wa yê rêt hereşekirin li ser ser mêjû xebatkera. Hosa tu dê şey kodengiyekê peyda key, ho tu dê şey bêjî min dewlet vêt, dewlet wisa nayête ragihandin. Yanî ez hez kem ew ê ew ê pirsa dewletê bivên bila bi zivrine ve hokarê şikestina Komara Mihabad çi bû? Zor çi? Ma ne dana bereyê nav xwe yan yan ne xemlandina bereyê nav xweyî bû di Komara Mihabad de ku em nebû bina xudanê xwe êk ru'ya a niha jî di Herêma Kurdistanê me Dîroka me jî hosaya yanî ya kurdî hosaya lawaz e ku em zî tişta ji bîr keyn yan em em bijîn xwe wekî em bi kurdî û zimanê cadê dibijîn em xwe ser ve lê dikin. Nexêr eqlê me yê dewletê ne kemlî ye. Eqlê me yê dewletbûnê ne xemlî ye û eqlê me yê dewletdariyê ne xemlî ye. Bi hindê jî ya şendeka ve eger ev e hereşe li ser hindek serkirdê di êketiyê kir, hereşe li ser goran kir, hindek xelk hebin çepla lê din. Axirî eger Xwedê neket. Şer jî bête kirin, dîsan hindekê tey lehengirê şerî ne di çepla lê din. Belê eger vê bêxiye teraziyê de. Çend di berjewendiya miletî de ye. Ê bi dîtina min eger eger wijdan hebît notoneh sedê ew dijî dijî îradê miletî ye. Mamosta demê min berev dîmahekî ve çû. Heger cenabê te peyveka dîmahekî hebî tu şêyî kerem key. Gelek spas. Hêvîdar em bidit me diyarîkirî bi hemî hêzên Kurdistanî ve. Bila carekê ji erşê hizbatîbûna xwe bêne xwarê. Carê carekê bû mêjû ed xema vî miletî de bin. Konik he, bi dîtina min gorey van hevrikiyê têne kirin ev ji dîr in ji xema vî milet. Hêvîdar in hemî li astê xwîna şehîda bibine xwedan. Hemî li astê qurbanîdanê di rojane wekî heval Sabir ku du du mehane di sengerê de mûçe jî negirtî li xem û xeyalê di xelkî bibine xwedan. Û wisa di vî dergehî de em dişên bêjîn me dewlet vê, dişên bêjîn me Di referandûmê kin, bi diyarîkirî em dişên dewleta xwe ragînin. Vî eqliyetî ne bi hevrikî û bi rewanekirina şandê yê dirêjkirina wextî û destpêşxeriyê bêbinyat û bêesas ev e xizmeta xelkî nakin. Mamosta Elî zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Gelek spas bo hewe serketî bin. Bînerên hêja û xweştêvî vê çendê em geştine dîmahêka xeleka evrûke ya bernamê hewe êvara badînan hêvî dikem em şevin pîçek xizmeta heweyên berêz bikeyn. Heta muhîn û xelekeka dî ji vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin da. Xwe. Partiyên parêzgeha Duhokê daxwaz dikin ku lîkek ji bo qeyranên nûke Herêma Kurdistanê hebî. Rêber Şalî, Badînan Sat, Duhok. Beyar Amedî, Kanalê Badînan Sat, Duhok. Ji Duhokê bo Badînan Sat, Hatî Samî. Têlê Reşîd Kanalê Badînan Sat, Duhok. Ekrem Derwêş Kanalê Badînan Sat, Duhok. Werzişa Kurdistanê pêngavên baş havetine. Şivan Xalid, Badînan Sat, Duhok. Di rewresmekî de.